Pêde bû saet 8 bû 9 bû tiştekê wasa bû exbor dixîndin radyo Bexda. Gotî Meclis Qiyada Sewre qerar da Adnan Xeyrullah kire uzvê Meclis Qiyada Sewre. Ev her roja dehê heyvê ye. Dehî êk e. Roja 11 êk spêdê nû dixîndin. Rastî mewqifekê eku dibêjin yê gelek îhtîmalata bû, gelek texmînê bikey. Ev mirove reîs mehkeme bû kire uzvê Meclis Qiyada Sewre. Dê îtîcahî berew şidiyêtir bît, an dê xefîftir bît. Çiku her ew reîs mehkeme ye. Me hemî texmînek ji vî mewzûî dikir. Poçî fi'len yani ew çûne mehkemê mewqifê nehot biguherîne yani kes cemaetê me nehot tehkum kirine pê îdamê. Hemî bi sola bûn. Wece ev xeberê rodiyê bû me gelekê muesir bû yani me احتمالات xirabtir danan. Me digotî ev kire endamê meclis ehkamiyetî müşeddet bin û bes derkeft wisa ne yani derkeft ez bêm mirovek her wekî xwe yani tîzanek hebû. Ne ku dibêjin li gel qerarê keyfoyî hat hikmekê müteşeddit çunku ehkamê vê fetrê hemî wisa bûn. Em ev têne girtinê li xelkê Omêdiyê bi xwe. Ez bû, Mihemed Salim Reşîd bû, Xalid Tewfîq bû, Kemal Elî bû, Huseyn Dêreşî bû, Cemal Qedişî bû, Kemal Hesen Nasir bû, mamosta bû, muderis bû yê tarîxê. Kî dî bû? Abdurrahman Abdulkadir bû. Em eve gelek bûn xelkê Omêdiyê. Piştî em çûne Emno Duhokê, cemaetekê dîtin ji Helwêrê bûn, her hevalê me bûn, nefsa Tanzîmê bûn. Kok Hazim Yûsifî bû, Abdullah Bocûyî bû, Xenî Ebdol bû, Abid Hêtîtî bû, Mehdî Kuremorkî bû, Mihemed Sedîq Hirûrî bû û kurê wî Hişyar. Ev e jî li wêrê bûn. Hindekê di jî hebûn. Piştê gihat neberdane û çi ser nebû. Hese nefsa qaziya me bû. Em birîne Buxrê hindek ji me birîne xefîf hindek ji me hindek ji jî mûne seqîle vê hikmê to 6 sal û pêtir em mane li wêrê pênc û heyvek em birîne xefîfe moyne li wêrê xefîfe jî me got gelek xelk lê bû yani hemî tîcaret lê hebûn. Şexsiyet lê bûn yê Iraqî. Yekî wekî Abdullah Selûm Somerroyî wextekî wezî îlamê Iraqê bû. Û ez bêm doktora nisa ilmi nefs hebû an felsezî felsefe bû. Ew Cafer Mihemed Emî gel me bû. Êkê dî xelkê Silêmaniyê bû, doktor bû, îdara iqtisad fetrekê misteşarê Reîscumhuriyê Iraqê bû. Ew jî li wêrê girtî bû. Û gelek şexsiyetê dî li wêrê hebûn. Ev êtnikmel xefîf e. Seqîle jî gelek xelke dîtiye çunku seqîle em teqrîben 3000 xefîfe bûn. Îhtîmal heye 5000 6000 seqîle bûn. Çunku cihê wêrê berfirehtir bû. Pêtir sicilî li wêrê hebûn. Wêrê jî hingî rehmetî Cebor Ferman wêrê bû. Erselan Boyîs wêrê bû. Selamek hebûye Feylî. Umerê Seyid Elî li wêrê bû. Vêca ev em piştî fetra Dumayîkê heko em Ebû Xirêb wê fetrê Hizba Şuî li gel wo gel hikûmetê cebhe hebû. Kesekî wo netute girtinê belê hindek be'siyot girtin ji kewadirê Hizba Şuî. Êk ji wo Talebek hebû yê Hizba Şuî digotê Wehîd, Wehîd yê ew dî bû Ermen bû, xelkê Zaxo bû. Talebe bû li Behriyê Rûsî. Şuî bû. Ser hesêbo hingî cebheyê çûbû wêrê jî. Li wêrê hikûmeta Iraqê li wêrê girt û îxtîtaf kir îno Ebû Xirêb. Îno mehkema Thewre hikûm kir sê sal û îno bû nikme. Ew Ebû Selom nikme bû. Êkê dijî her hebû xelkê Emora bû, diktor bû bi hendesê. Navê wî Heyder bû. Ev ê duyê navê wî Heyder bû. Ew jî cemaetê Hizba Şuî bû. Ew jî ji Holanda an erkekî ji wara ji duwê dewletê ew jî girt bû îxtîtaf kiribû îna bû Iraqê. Her bira mehkema Thewre ew jî sê sal hukm kir û piştî hingî. Berî me hikmê wî xilas bû bera do çûve. Piştî em derkeftîne derve min zanî uzwê qati'ê Hizba Şûî bû li rexê Hewlêrê. Min wisa zanî ji biroderê tu. Hizbê dîtê ji Hizbi De'wa hinkî kes me nezanî hot bîta girtinê. Belê fetura dûm heyî berî me berdin. Cemaetê Hizbi De'wa gelek girtin. Sadohan xelk hotine girtinê Hizbi De'wa. Wan dayîne bena mehkema thewre. Erê buhro pêtirê îdam. Hindeka jî ev çi ser ne meselê qerobê û nêzîkiyê û ew dî hikm dikirin 10 sal û 15 sal û 20 sal û 25 sal û Ew fetur dû mayî ku dû me berdan, cemaetê Hizb De'we û negirtine. Cemaetê Hizb Şuî jî wê feturê eleqotê Be'sî û Şuî têk çûn. Hindek kodirê wesat yê Hizb Şuî Be'sî girtin. Qiyodiyet û revandin. Wisa dibêjin Rûsî revandin birine Basra û ji Basra sefînekê birine ew diyê Yemenê û piştî hingî ji Yemenê derbas kiribûne Rûsî. Çiku bîron boş tê teve cerîdo micello elîf bo. Sefhê dimoykê rojekê meqolek tê dinivîsî bû. Îlellezîne yetekellemûne bi luxetil heyzebûnî we derdebîsî we tehwe. Ev kelîmatê erebî ne yê dikevin hesî qelemî û wereqê û tişmişê tosa ye bes ev mustelehê dikevinin. Vê evê cerîdo micello elîf bo. Behsî revandina wo şuîyoyo kirî û ku yê ji Bexdo revandîn birîne Xelîc û Xelîcê dibîne Yemenê û Yemenê piştî hingê dibirîn. Bêjîtin alem hemî behsî muxabiratê di Emrîkî diketin bes heyzebûn û derdebîst û teho ev ew newê Rûsî kes behsî wan neketin ne. Behsî wê rê dikete yani û ku ev kewdirê muteqedimê Hizbû Şuî wa revand bûn. Şuî jî negirtinê. Rojekê ev fetro berî me berden nêzîkî heyvekê berî hingî. Bo qerebalix xebsê û xebsa û sicnê me zanî ji etraf û hindek sedcanê Kurd nik me hebûn xelkê Silêmaniyê bûn. Gotî sicin yo tatbiq kiriye bi Lîwa Heya Cumhurî. Enwa û eşkolê sîlehê jî ger muderreana û debûbana hemî tiştin. Erê. Piştî me zanî piştî hingî gotî wilo dê cemaetê Şuîyo îdam kin. Em di quekê ve bûn ez û Mihemed Salim û Cemîl û kurekê dî yê Kerkîkî navê Emîn Semîn bû ew jî li gel me bû. Kurd e Tirkmaniya ku Tirkiya ku boş zanîtin şi'rê jî dinivîsî Tirkî nivîsî. Şevê Me hoga jî hebû û pencereke sicnê piçek bilind in, bes heke çine ser textî mirovî dît yani. Ma dizanî me dîtin heku înan ji qaet îdama to dibirine cihê tenfîz hukmê îdamê. Her qaê îdamê şeş şeşe pêk ve îdam dikirin. Çiku ew sed canê îdamo dikirin nikva bû ma dizanî yani ji xîlalê wî bû ku her qaekê şeş şilî dikir pê ve. Me hesêb kirin heta spêdê çiku çend corekê ew digmelê da û ew dê bi pêwot çîtin dengê deboncekê pê tê jê dihot. Yani me hesêb kirin not kesek heta spêdê îdam kiribûn yê cemaetê Hizbul Şuî ew wê fetrê. Ev e berî derkevî sicilê ve fetrekê. Wilo ew bû piştî hingî Tasfiyatê Be'siyat nekirinê Ehmed Hesen Bekrî û Saddamî û Qiyad û Mihemed Mehcûbî û herê qerar do gotî po Saddam bû reyê cumhuriyet Saddamî jî efûyekî no derve. İlga ehkamê mehkeme xassa yo Kerkîkê û ehkam mehkeme tewre hemiyê kirin. Hingî hikmek jê derkeftî ilga kirin. Em jî pê qerar hatine berdinê roj do hevdeh heyvê qerar do hejdeh heyvê mexreb em berdin em hatine Bexda rojekê duya mayîn û piştî hingî em hatine ve. Ez talaba bûm hingî şeşê edadiyê. Ez jî hatim taban bû min ne sarifî li Amêdiyê çunku ew ê eslan êxbarî ser me dayî ji enasirê Emnê bû, yê mirtabit bû bi Emnê ve û mola wî li Omêdiyê bû. Em neşiyon ber wî li vê re bîn. Min ew diyek bi xwe çêkir ez çûme Hewlêrê. Min şeşê li Hewlêrê temam kir. Ya dodiya te xwe. Min li wê xilas kir û wilo piştî hingî ew got çûme Kulliya Qanûnê. Sala heştê em çûne Camia Bexdo Kulliya Qanûnê ez wê rê qebîl kirim. Çima wê berê min jî hindek heval û birader hebûn, Îmad Casimek wêrê bû, Maya Tayîb wêrê bû, Hemîd Sadiq wêrê bû, Mihemed Nazîf wêrê bû. Ev ê berwarî. Ew mecmûe li wêrê bûn berê min. Ew jî heku dibêjin po berî me bûn wêrê xibre hebû. Ku em çûyîne ew jî em niyosîn biroder û gut bê şokirê hotiya wê û çovê halê bîtin û ber hevol û biroderê me yê boş û yê xirab dû jê kevdî biketin û em çûyîne wê heku dibêjin me jî zî zanî kê boş e û kê xirab e û kuliyê gelek zixotot ser me kirin. Bo besiyatiyê, bo ceyşê şe'bî, bo filanê. Me jî her rengekê bîtin ne me besiyatî kir. Ne em çûne ceyşê şe'bî. Ebed heta roja min kuliye xilas kirî. Eku min kuliye xilas kirî em kî xerîcê kuliye dibêne zubat ihtiyata. Em bîna zubat ihtiyata. Fetrekê em moyn tu em besî nebûn muqabilê gotî dê ev teng besî ne dê xwe li hewa girîn heta teqarîrêt emnêt hewa ser tênake çi îşkalatêt emnî ser hewa nebin na dê li vê re bin Iraqî ne. Heke îşkala jî ser hewa paşî dê hewa neqil kir. Erê wilo piştî hingî teqîrêt me hatin û zivrî neve êk omirsiriyê me bû Digote Ebû Mihemed gela xwişk mirov bû. Min wastayê êkî min elaqeta gel hebû. Ez pê diçûm eskerî gozî kira min. Gote min were. Gotî teqrîra emni û mêdî ser te wetî. Terî xwe te yê tê denivîsiye. Tu yê girtî bû filan û bêhvan û talebe bû û tu yê hatiye girtine filan salê tu piştê yê çûyî te li Heblêrê dewama kirî û bes emnê dimokê Gotem bereke rêzko dumoykê. Bin rêzko dumoykê berê xwedê yê emnê yê nivîsî waz'ê bû me xeyr murîh. Waz'u lena xeyr murîh. Min got ev e bes e xilas yani. Dê ji vêre min neqil kin. Daîre vê ca îstixbarata eskerî de dî fibe vîst pêde heta mexreb. Şûle ha ema bes e. Wala ji hot fetrekê po hêceta îcazekê ez hot befe çend roja komo çûma xwe rê pêşmerge hotiyê. Xwedê ewlen em nê gelek îz'aca me dikir. Xelkek hebû be'sî bûn, refîq bûn. Taben emin minon yosîtin. Eger êkê omêdî yê be'sî nebêjtê ev e filan e ev e filan e û yê hû kiriye û yê hû kiriye kes minon yosîtin. Xelkekî xirab hebû. Yani corekê ji coro ez û Mihemed Selim çûne Urz dî omêdiyê ve. Duyêt emnê li erkekê di rastiyê ne pismomekê Mihemed Selimî Ehmed Selmon tiştot firûşitin Urz diye. Êkê duyêt emnê yê li ber wot rastiyê ne êkê omêdî Refîqe yê li wê rê. Heko em ji wî keftîn ew ê omêdî ew ê Refîq gotê ew ê ew ê emnê gotê ev her duke xiftinê nexweş ve bo me her duka. Gotewo. Taban heko em jû keftîn re'sen min zanî û ku yanî wek heko ronahiyek bû detêdine min zanî û ku behsî me ye. Me jî deyne kir em hêdî sifrîn û lo çûnenik pismamê Solimî ew ji wêrê çûn. Ji gote Ehmedê Ehmed ew behsî me bû gote erê bi Xwedê gotî hing bi jû keftin gote ew kubrê Refîq gotî hûd gote yê te em nê. Taban wisa îz'aca me dikir. Em ne Suryan yanî Çine nodiyê gozî nûyê erdekî duyo şer kiribû. Got gozî ne em şilê dibin. Du berî hemî hên me girin. Duyê gozî. Goşe ez sebeb nînim. Ez tov şerî do nînim. Min eleqet pê ve nîne. Bes bêhne ho jî pêt hot bixwe zilehekê pênekê li me bidin. Ji vê û êk yo duyê wesayê eskeriyê û teqîr û emnê ser min hotî. Bo min yo kofî bû ez biçime derve û xwe xişîm nekem. Çiku me xebra ku boş hebû li gel hikûmetê, gel nîzamê. Yani ew xwe bi xwe li hiceta digerîyan. Wê dayîra îstixbaratê ez pê heta me dîf min bigerîtin û koçokî te keliya kê kir û belkira kê û çûnê kê û 200 meşakil me jê çêbû. Min got bes e. Hemû li vê re bila bes bît. Wela çûme derve û me dest bi pêşmerge hatiye kir û Ew peywendîkirina te gel pêşmergê çawa bûye? Em awa sab. Yani netîco zurufê emnî li vir e. Yo duyê ne em hema çima xwe rê me gundekî hey li bin Omêdiyê de hevit ku gundê bobê min e. Bobê min û momê min e. Hema çima gundê rîşma xwe rê. Hengî gota min were hêve wêve hizbatiyê pêşmergotiyê min prosî min qenaet nebû min tiştek neke ez rîşma xwe li mola xwe li gundê piştê giya bû fetrekê molê me jî derê xistin sero me. Bobê min û deyko min û xîşkêt min û birêt min û heşt nefer ji mola me derê xistin sero min. Xîşkêt min û birêt min. Hemî ji talaba bûn. Xîşka ku min şeşê î'dadiyê bû, gelek û zîrek bû. Birakê min safo şeşê îbtîdayê bû, birakê min safo sê mutewasitê bû, birakê min Darülmuallimîn bû. Safo siyê bû, dersekê êkmol bû, derê xist heta em hotî nefe Darülmuallimîn jî nema. Îslam ew ê ku bilbedek heye rastî. Moyna wêrê wala ew bû heto biya Enfol. Enfolê wala em revî çûn wekî xelkê hemî em çûne berev Tirkî ve çûn. Çûn wêrê jî Tirkî bûm. Tirkî em eskerekî do bûn. Mesaheto wî hemiyê ku 20 dona me erdîtî hebû wan ne. Em ponzdeh hezor mirov lê bûn. Rex û dûrê te me eskerek bû yê sîmekirî bû. Her mobeyno pênceh mîtro jî du cendirme jî lê rastî wî bûn. Em fetrekê moyne li wêrê. Solo 63 molo momekê bû bi min. Molo Hesenê Xelîlî. Ceyşê hingî 63 teqedim kir çûne ser hudûdî Tirkî girtin. Du sal û sê sal li sicnê ve piştî hingî teslîmî Iraqê kirin. Ez û pismamekê min Saluh gelêk bûn. Min jî gote Saluh em yanî çi dikeyn li Tirkî? Ev e du sê heyveke em ê li vê em ê vîm eskerî. Heyato me kes nizanît yanî dema ku me dil kîre bît. Dê me teslîm kin. Me yê teslîm kirîn. Momê me yê teslîm kirîn. Ev xwedê ev e cihê siqetê nînin. Min got xwe bidene min dê çîn. Kî ve çîn? Min gote hemo dê çîn. Kî ve çîn dê çîn. Hingî dîr bikevîn ji Iraqê û me boştir e. Wala roja kes pêdaya kewte û di kê zê biçite Îranê, wala em ta sewr sewr em çûne Îranê. Em wêne li Îranê û heta biya întîfaza ez wêrê bû. Întîfaza ez pêşmerge wetiyê daxil bîm gel Neqîb Xelîlî û rehmet lê bin û leşkerî gel me bû evê zêxo. Stiyol ew jî gel me bûn bes ew wê fetrê doxil nebûbûn. Ew lê ilo meşûl dikir ew mo bûne li wêrê. Heke me pêşmergehekê zûr hebû teqrîben 400 pêşmergehek me hebû. Miqerrotê me li Îranê miqerrotê me di bin Qosima Reş do bûn. Qosima Reş oxir gundê Hidûdiye. Bêjin berî 76ê dûla şîva ku ser Qosima Reş do hidûdet Iraqê û Îranê ew şîv bû. Piştî bî 75ê îtîfaq ya kirî kire çiyayekê li hindovî Qosima Reşo. Yani Qosima Reşo çû bû Îranê. Bû Îranê çû. Bin Qosima Reş do Sûnê û ew menteqê tu Nûkan û Sûnê ew bû oxo Iraqê man. Min qerotê me oxo Iraqê bûn, Sûnê bûn û Nûkan bûn û wê menteqê bûn. Me şubek hebû ya ewdek hebû neqobek ya hiqûqî ya. Li wêrê biroderê hiqûqî reyek muqterehek do gotî em dê tesîsa neqobe û hiqûqiyet Kurd dikeyn. Çunku Iraqê neqobet hiqûqiyîn li Iraqiyîn hebû. Li wêrê wilo Mam Celolî rehmet lê bin de'me koboş kir û cemaetê dîtir jî hemî wilo kok Kerîm Şengorî bû ji qîbelî Portîyo ve. Ew wo jî yanî wekû dibêjî îstîdada xwe diyar kirin em hotîn Qosime Reşo wilo me li wêrê tesîsa neqobê kir. Ez bûm Hemîd Bilbosek hebû rehmet lê bin mêrê Dildorê Salome Dildorê. Dildora Mecîdê Bohdînî. Mihemed Qeredoxî bû. Yekê dî nevê Kok Cemol bû. Yekî nevê Ehsan bû. Yekî nevê Îbrahîm bû. Îbrahîm Sicnê jî velgel min girtî bû. Ew jî hiqûqî bû. Em teqrîben 27 şeşek kesek bûn. Me li wêrê bêje heykelek bû neqobo hiqûqiya dona. Em bi hurufê têrê tewecûh diman min qerê hiqûqiya bû. Em her li wêrê bûn. Em totîn me li wêrê ew dikirin. Wextî do nedwet dan. Rehmet lê bin Noşêrwanî hemî rojê rojekê isbu'ê do bîra min boşnûyê teve duşemî bûn an çarşemî bûn. Nedwet dan. Buhra pêtirê kodirê têketî hozê dibûn. Em jî kewodir bûn. Em jî çûyne wêrê. Ez bûm, Salih bû, em gelek bûn, mecmuek bûn, diçîne wêrê nedwê. Prostî wan nedû me faydeyeke gelekê bo jê kir. Hem nehya seqafî, nehya melûmat kinoşê wan gelekê melûmat bû. Kurekê gelek gelekê miseqef bû û kurekê sewrî bû gelek. Yê bi manewiyat bû. Hemî muwasifatê di qayîdin nik hebûn. Wilo em bihra pêtirê tewecudê me li wî rê bû. Miqerrotê me li Qasima Reş, Qasima Reş ne, bin Qasima Reş, Sûnê û Nûkan bû miqerrê me ya esasî Nûkan bû. Şîvek bû li wî rê. Em li wî rê bûn. Bû întîfaza wilo em jî wek pêşmerge ez û Neqîb Xelîl û teqîma me 400 û tiştek pêşmerge hebû. Em doxil bûn. Hemî tişt kok Noşêrwanî ew woqehê hey hemî bû me got bû. Yani biz zabit jî hemû ew çêbû ew wî gotî. Yani heta telîmat dane me gotî hişyarî xwe bin xwe nêzikî cindiya nekin. Guneh in, feqîr in, xelkûjor. Heta zibata. Belê hing bizanin êk em ne wan êk îstîxbarat e ew in hing deyno kenê dê virikene nik me. Çiku min qerekê dî hebû xelfiyek hebû. Ew twasa îstîxbaratê ew zibatê to digirin birine wê rê. Eke wekî dî hemû çi edê em totînê. Em hotîne Roniyê û piştî hingî ji Roniyê em hotîn bû Diyana. Çiku ku Kinoşêrwanî birqek kir gotî bi zîtirîn wext cemaetê Behdînê biçine Diyana. Em hotîne Diyana şevê ceyşê xwe teslîm ket. Piştî hingî em ji wê hotîn bû rexê Okre. Em hotîne Okre întifaza li Okre Roîd Feysalek hebû li wê rê ez min nûvî Feysal bû. Roîd bû, Neqîb bû, tiştekî wisa bû. Erê teqrîben hemû întifaza wê rê wî kir û ji biroderê me bû îtisalat gel hebûn berê hingî. Belê gel Feysalî hebûn. Em hotîne wê bes çi hed em totîne me mecmueke xwe hêla. Me deh ponzdeh kîlo ne li Okre û me hindek kîlo ne li Liyone û Em hotine Herîrê êvorî bû. Niyeta me ew bû ku em ji Herîrê derbas bîn bo rexê Okre. Me mew'idek hebû gel Feysalî bû. Taban em yêdbûyîn di nav hereka Kurdî de û me esrat û muanetê tê û heta nûke. Me gelek nexweşî jî bi ji girtinê û pêşmerge û tê û derbederiyê û Îranê û hotneveyê û bavêt me li xorê mirîn û û xwîşk û birayê me hemî misteqbelê te pîç bûn. Yani bi rastî dema wê ku wê derkeft ew tiştê serê me du xewin derkeft xewin ne derkeft ew ew me diviya. Ez bo bê divê îhtîmal heye yani em neşên hasil kin êkî du gelek ez bo bin. Ez bo bê tu yê yani nik min tesewiro min. Ehzobê me nehcekê siyasî yê selîm bû vî miletî nedonoye heta nûke. Xelkekê kefû yê bi îmkaniyat cihê xwe negirtiye. Hemî ser meseleyê hesab û nesebê û mirovaniyê û ev fesada nûke jê derkeftî. Hemî ji wê derkeft. Ez bo bê ev gelek ez bo bê dicê heyîn. Îhtîmal hey meseleyê eqlîmî jî dewrê tê de hey. Zixûtatê heyîn. Em Kurd bêxidonî, me kes jî nîne. Yani û ku em tiştekî bikin sibahî me xidonek jî hebî em çîn bi xwe hîviyekê jê bikin me kes nîne. Hemî dijî me ne. Çiku mesalihê to dewrûberê me pêtirin şiyê me. Dinya hemî siyaset mesalih e. Mesalihê to li gel we gunciyê te ne. Mesalihê to li gel Iraqê pêtir Kurdistanê gozê derê dixî. Pêtir Kurdistanê war de her Tirkî wasa her Îranê wasa her hemî erdê Siûdî wasa. Ez bo gelek in. Jeke mirov yani vê mewzuî bikete mewzuekî xas yani taban mirov şêt gelek esbab bêjtin. Bes dima ku wê her cure ku dî bêjim me'el esef ew tiştê hemî serê me de derkeftin xewn nederkeft ew ew me bû dikir. Me bû vê nedikir. Me bû vê nedikir gendelî û fesad û mehsûbiye û neseb û ew bihête vê derecê. Xelkekê kefû wî wê bi îmkaniyat û yê dî bîtin ji cihê wek ku dibêjin mesûliyetê. Bi Xwedê cîlê vê govê xiftina min bû her ew e û omonat ilim. Bes ilim bi mena kelîma ilmî. Ne hemû bûna cihiyê tune. Pêşkeftina me her ew e. Me çi rêkê dînî pêşkeftinê. Û em dê ilmî sergirîn. Heke pîç rengekê dîne. Û min ev tiştê tatbîq kirî li mola xwe. Yani kurêt xwe û kiçêt xwe min her ji biçîkîniyê min kelîme kelîme nebedoyne heto çûyne kulîye û heto hindek ku kulîye jê dixelas kirîn her tewcîhon bû ev hebye berê wol xêndinê bît nivîsînê bît wek ilim ne hemû çi derece wekî tu nocih bibîtin û çi ji dinyayê nazanîtin xwedon fikir bin xwedon biryar bin yani her tiştekî ew bixwin yani en qenaat bixwin ne en ehwa çunku nûke xelkê me en ehwa tewrîtin. Xwedê ez tiştê gelek pê eciz dibim. Ez bînim gelek xelkekî hey pêşmerge. Zehmeto birî teshiyeyo doy. Îhtîmala ên key muawiqe jî. Xelkekê dîtê qîmeta ku wegirtî ilim ewî heyata xwe ne pêşmerge hotî kiriye, ne kurdînî kiriye, ne hoge jê hebiye. Yani ez heke vo min vo dibînim. Min hinek cîranê teyn Mihemedê Sedîqê Îsê. Sedîqê Mihemedê Îsê. Yek ji cîranê min e. Yani kureke pêşmerge heye kevindo û xolî bi ser in û êxsîr in û feqîr in. Yani mo te bû çi kiriye ke tu teqaudek kiriye 400 500 hezar. Te bû tiştek bikiriye te çi nekiriye heqê wî ye. Çunke evî guhê xwe donîne ser. Evî heyatê xwe em yê done ser. Bavê xwe dono ser, deyka xwe dono ser. Ew birov e pêşmerge bû. Ev ke ez bibînim mesela niyetî huletî de Xwedê ez pê tişt hemî bi vo mirov eciz dibim. On heta hindek şehîd e. Yani hindek şehîdê tên ferq in. Mobeyne vî şehîdî vî şehîdî. Her şehîd in. Ev jî şehîdê li sengerî şehîd bû, ev jî şehîdê li sengerî. Belke ez belke vî jiyoro vî, belke jiyoro vî. Belke hesibê bo imtiyazatê doyne vî û yê doyne vî. Evî çi ne doyê? Ê vî hemî tiştê doyê. Çunke ev ew in ew ê waqi'ê min do jiyan gel min nine. Ser çovet me. Gela bi xêr hatin. Ser çovo. Daxwaza serkeftinê bû ha jî dikeyn.